Silav û dem baş bîner têja bînerên îvara Badînan û kenalê Badînan Sat. Bîneran her carê em babetekî bo hewa destnîşan dikin. Hîvîdar in babetê me ev rûke jî cihê razemendiya hewa bitin û wekî dibêjin mifakê jî hîn jî wergirin. Û hîn beşdar jî bin gel me bi nêrîn û komêntên xwe û pirsyarên xwe yên ciwan. Bîneran ev rûke jî babetê me li ser gencan e. Eger em bên bêjin mesela rolê gencan di civakê de yan jî bêjin maf û erkên gencan çi ne di civakê de, helbet divêtin pirsyarek bo her pirsyarekê bersivek jî hebitin. Bersiva pirsyarê me wê tewen jî helbet mêvana Îvara Badînan dê bersivê ditin. Mêvana me ya ev roke jî berêzeka hêja û xatîneka hêja ye, xatîneka genc e, berêz Dilvîn Mihemed Nêrweyî mafperwer e li parêzgeha Duhokê. Dilvîn Xan gelek bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Gelek memnûn ez destxweşiyê li te dikim bo vî bernameyê. Îşla bişên di vê maweyê de xizmeta bînerê xwe bikin û destxweşiyê li te dikim. Gelek spas bo te jî û zor spas bo amadebûna te. Dilvîn Xan helbet gelek caran bêjin genc belê me divêt em bizanin pênaseya gencî çi ye yan jî bêjine kê genc? Belê. Ji ber ku genc gelekî girîng e di civakî de, gelek pênase bo heyne em dê pênasekî ji wan pênasa deyne gencî ku genc Taxeka diyarîkiriye ya civakî ye ku pitirîn hêza mirovayetî li dev gencî heye. Ev taxa heya civakî di şêtin civakî pêş bêxîtin û çimkî pêşkeftin û paşkeftin ya destê civakî ya destê gencî de di civakî de û her wisa çên bêjîn genc xwedan şiyan e û xwedan arezû ye û bîr û bawer e. Bîr û bawer e û gelek zîka hest bi kêm û koriyê diketin û her dem yê destpêşxer e di guherînê de. Belê. Pênasekî ciwan e Dilvîn Xan. Lê gelo em şên temenê gencî destnîşan bikin yan jî temen bû nevêt ku kesê genc e? Bi dîtina te çi pêwerek bo gencatiya mirovî heye? Temen yan jî hizr û bîr yan jî reftar yan jî her şêwazekî ku tu dibêjin texmînê dikî? Belê. Wek me guh lê bûyî hatiye diyarkirin ku gencatî ji 18 saliyê şên destnîşan bikin. Belê bi hikmê temenê mirahiqiyê ku zanayan de diyarkirin ku temenê gencan şên bêjîn 25 saliyê. Tête destnîşankirin. Belê dîmahîk qonax bo gencatiyê nehatiye diyarkirin ka kîj qonaxê gencatî namînîtin. Belê bo çî natiye destnîşankirin û yanî bo çî jî temenê 25 saliyê diyar kiriye ku gencatî dest pê dike? Belê. Çunkî me li dest me îşaret bi hindê da ku genc xwedan şiyan e. Ku gencî her dem hez û viyanê teyên di hemî karan de. Temenê gencî çimkî hindekê tên digehne ji yê sîh saliyê û 40 saliyê şinî heza xwendinê dê li dev diyar bîtin, heza karî dê li dev diyar bîtin. Ev e jî ji ber hindê ku dimînin dîv hez û şiyanê wî gencî. Ji ber hindê nehatiye diyarîkirin ka temenê gence tê dê kengî dimahî kê Yanî dîtina te ew e ku hindî heza karî mirovî hebit û şiyanên karî hebit em şên bêjin ew kesek genc e. Belê e. Baş. Giş hez û şiyanê wî dimînitin û wextê ew kar diketin. Baş e. Te behsa hez û şiyanê wî dikin ku îro ke pirsa herî girîng li ser gencan ew e kî xwe dikite xwedan li hez û şiyanê wî. Yanî gelek gencî te heyîn dahêner in di welatê me de, dahênana encam didin. Lê kesekê çêdibit em pê nehesin û hindek destê harikarî ji bo bikişin. Lê çima yanî gencê me di vî civakê de em berê xwe didinê Em gencê dahêner nabînin. Ê çê dibêjin me hebin yê dahênana bikin belê kes li xwe nakit xwedan. Tu tu bînî ev erkê bidin divêtin xwe ekî dibêjin hez û şiyanet gencî xwe bikete xwedan. Belê. Gencê me mixabin ev rûke gelekê hatiye piş guha hêxistin ku giringî bi hez û arezûyê wî nahête dan. Ku em şên bêjin divêtin hindek tişt bo gencê me bihête kirin. Em şên bêjin ka çi tişte bo gencî bihête kirin em pîlanekê bidanîn û hindek xala dest pê bikin. Yek azadkirina gencî di hez û areziya wî de û biryardana wî de. Wextê em vê axivnê dibêjin dihîn gencî gencî me bi layanê xîndkara wergirîn. Ev rû ke gencî me mixabin heta. Wextê dest pê diketin çîte di qonaxa xwendinê de dê bînî hindek hez û arezûya hey. Demê qonaxa amadeyî xilas kir ew qonax xilas kir digehîtin îhtîmala navê wî nehêtin hîç kolîjekê yan şênbêjîn peymangehekê. Ev hemî dê bîte egerê hindê ku ew hez û arezûyê di gencî hatine mirandin, şinav birin. Ev e vedigerîtin bo nebûna sîstemekê zankoyê yê baş. Ev e dîtina min bo hindê zivirîtin ku giringî bi hez û arezûyê di gencî nahête dan. Belê. Te behsa her dîsa ku giringî pê nade dan. Yani kesê yani wekî her pisyara me kî bijim te bersivayê neda ku ez bijim te kîl xwe hezî wî bikite xudan. Ev e hindekî ji hezê wî bîn yani vêtin ew azadiya bû yani bijin bijin azadiyekî bû feraham bikin yan jî behsa Dîv heza xwe biçite wê peymangehê ewa heza wî li ser ewa wî dil li ser hebit û da ku bişêtin sibehî bikî dibêjin kesekê lê hatî û jê hatî bidin bo nav komalgehê de. Lê ev e erkê kî ye ku xwe li van xalên wekî bijin hez û arazûyên genca xwe bikete xwedan? Belê, Yani helbet ev e mînê te ser mesela dezgeha peywendîdar yan hikûmeta Herêma Kurdistanê yan jî kî li xwe lê bikete xwedan? Belê, Teb'an divê dezgehên peywendîdar bîtin, hikmet xwe li vî gencî bikete xwedan, xwe lê bikete xwedan çinkî her ev gence bûye dewletbûn ser destê vî gencî dihête avakirin. Divêtin ji ber hindê giringî bi vî gencî bihête dan. Yanî Ji ber ku genc paşeroja me ava dikin, belê wekî dibêjin her ev welata û ev civaka hemî dê Radestî van gencan ê te kirin. Zor baş e. Gelek cara dê behsa sentera ê te kirin. Bo nimûne ku Tiştê ku here berebelav yan em bizanin senter bo gencan hatine vekirin ku dibêjinê tê de taqa xwe yanî serifkan yan jî bêjin hez û arazên xwe çi ne bêne dî. Baş e ew sentera wek PTV bi erkê xwe rabîne yan jî em bêjin tiştekî baş kirine bo gencan? Belê. Nisbet vekirina van senter û rêkxirawan ku ev rûke li Herêma Kurdistanê jî gelekê hatine vekirin. Li qesnekirina van genca bo van senter û rêkxirawa ez dibînim ku desthelata hîzbiyan, destêwerdanên hîzbî gelek zal bûne li ser van rêkxirawa ku gencê me ev rûke neşêt qesta van senter û rêkxirawa biketin. Ku bi rast e bi navê genciyê dihatîne vekirin bes ew tiştê pêtivî, ew tiştê gencî divêtin ev rûke nagehîte gencî di nav van senter û rêkxirawa de. Yani yani mebesta te ew e ku ew sentera ser bi layînan in, layînên hizbî ne? Bele, bele. Ku destêwan destêwerdanên hizbî ya zal bû li ser van senter û rêkxirawa. Ji ber hindê gencê me xwe nabînîtin nav van sentera de. Qesta van sentera nakin çimkî li dîv hez û arezûyê wan ev tiştê wan divêtin nagihîte genca di nava wan sentera de. Pêdivî ew senter çawa bin? Em dîtina te serbexwe karê xwe bikin? Belê, pêdivî ev sentere bi şêweyekê serbexwe bin, pêş layenekê ve girêdayî nebîtin da ku ev ev gencê me yê qesta van sentera diketin bi şêweyekê azadane biçîtin, bihêtin, derbirîna xwe derbirîtin, yanî divêtin yê azad bîtin, yê girêdayî nebîtin bi layenê hîzbî, hîzbî ya zal nebîtin ser van sentera çimkî gencê me ev rike xwe dibînî di gencekê azad in. Nahêlîtin an hes heş hindê naketin ku yê zal bîtin an yê tapa ser bîtin û divêtî azadkirî bîtin biryara xwe de. Belê. Heta çi radeyek azad e gencê me? Gelo tu bêjî azad nebitin? Û hindek yanî berbest li ber wî hebin ku negihete hez û arazûyê xwe. Ji ber ku eger em dîvçûnekê bikin jî û behs bikin çi dibitin layênên peywendîdar jî bêjin me gelek tişt bo genca kirine lê gencê me ev rûke narabitin û bi karê xwe yan jî hewl naditin bigihete armancên xwe. Tu dibînî ev tişta rast bit yan jî berbest hene beramberî gencan? Qeza te gencê me çi az daye? Belê, ew mesela çi az de ev rûke yan jî bêjin berev kî ve diçet rewşa wî? Belê. Gencê me ku em şên bêjin gencê me xudan şiyan e. Di hemî barekê de. Lê ev ro demê em bînîn gencê me tûşî hindek arîşan bûye. Arîşa ew jî dagîrkirina eqlê gencê me bûye. Ku neşîtin hizir di pirsên netewayetî de biketin. Ji ber hindê şên bêjim eger em bizivirîne salê di nota û serhildanê dagîrkirina gencê me tûşî dagîrkirina siyaseta dagîrkirina eqlî bûbû. Ev jî gelek arîşan berê de em şên bêjîn ketibûne rêka gencê me de. Heta çend saleka derfet bû gencî nehatibû ku genc xwe pêş bêxîtin û bihêtin di avakirina biryara siyasî de werbigirîtin. Belê wek ku ez dibînim ev rike li Kurdistanê ev e çend salek e derfet ya bo gencê me hatiye dan ku gencê me xwe pêş bêxîtin. Wekî em bînîn ku ev rike gencê me yê çûye nav perlemanê de gencê me yê xwe dibîn wek serkirdeyek wek serkirdeyek di hizbên di hizbên siyasî de yan rêveber di dam û dezgehên mîrî de ku ev e çend salek e derfet ya bo gencê me hatiye dan. Baş e peywendiyek me heye Dilbîn xan dizanim bînerê me çi hene bo babetê me ev rûke. Kak Sabah li gel me fermo. Dem baş ziran. Dem baş serçava. Xêrat hemê wana te bikin. Gelek spas. Tebara genco kekî te got genç sinok bo xwe û hindek gencê teyîn. Belê. Zanê gelek diga eve gelek navê gencoyê teyîn. Gencê hey reqem êk e gencê hey reqem deh e. Yani farkê navbeyna genco de hey. Mebesta te çi ye? Gencê hey reqem êk e û gencê hey reqem deh e. Ew ê reqem êk ew çi doro kitê di teîn bir. Ew çi doro kitê şuloy mosî ye. Ew çi komponiyo çi tê dê dê şul kitin. Ew gencê reqem deh feqîr e, kesê hoşî nîne, kes pisyoro wî nokit. Bawer dike ki bir dergehê doereyekê, miroceheyekê kitin, derê dixin ji derve, here ev xwe nîne, bo te nîne, te filan tişt nîne, yanî hîdeta lê dikirin. Gencê me vê gavê xeta û heta li ser şarian e. Belê. Em em gelekê em gelekê pozamayîn sebaret gencî û sopasê we dikin. Gelek spas bo te jî kak Sabah dest xweş. Kak Hejar gel me fermo. Belê îvaca te û mêvana te ya berêz baş selam xwe. Zor spas berêzî ser çava. Belê kak Hejar. Belê. Fermo. Rastî li destpêkê mêvana berêz amaje tendê da ku rolê gencî û rikê civakî da. Di medresa xwe xelas kir wekî dibêjin navê wî li çi kulya nayê. Ev e hêvî umêdê tu hatî şikandinê lê. Belê. Rastî cihê daxê ye rûke welatekî me de wekî Kurdistanê. Ev rûke kesek ne bi tixal gencî dike xudan. Belê. Hêvî dikim cihê peymendîdar. Baş e kak Hejar, kak Hejar. Pirsyarek bû birayê min. Yanî tenê genç li ser gencî ew e bes bixwînit û dema tu xilas dikit û muedelekê tînit dibêjin ku nimreyekê tînit tu vê te li çaverê hindê bid ku heta navî bêt û bête damezirandin. Yanî gencên welatên dinyayê hemî vî şîweyî ne gelo Yanî çi karê dînayê te kirin, boçî gencê me jî nerabe dahênanekê bikit. Yanî hindek li mala xwe de hindek dahênana dikin, em gulê dibinin li welatên biyanî. Yanî gencekî temenî biçîk e jî dê dahênanekê kit û dahênana wî dê bite seranserî cîhanê vegirittin û dahênaneke ku kesekî harîkariya wî nekiriye. Yanî boçî ile gencê me xwe vî babetî vegiridin. Em bêjin mafê wî ye, vê dixwe lê bikin xwedan, vê din bête damezrandin. Belê boçî me dahêner nebe, boçî me genc nebe xwe dest babête karekê, ew karekê durist kit. Kak Hejar. Pisyareka gelek can û cihê xwe dabî. Belê. Li vêrê wek ez qutabî ez ê behsê xwe bikim ne ku çi nimûnê bî. Baştir e behsa xwe bikî belê. Ev rike min medrese bi timî xwendî. Belê. Çi karê dî nekirine ji bilî medresê. Eger hat û hêj ez biçîk wek qutabiyê ji derve em bêjin dewletên Ewropî. Belê. Ez bi dîkatiya xwe yê fêrî şolekê tim gel medresê. Bes Emre ke tinê ya me medrese tinê ye. Belê. Ger çi ber destê westayî bî. Şol şeref e ji wekî dibêjin. Bes dibêje tu bi kêr nayê. Çiku min çi şol nekirine tenê min medrese ya xwendî. Dirist ew jî. Evrûke hêvî ûmedê di gencên Kurdistanê hatî şikandinê bi rastî. Belê. Û her ev e bî destxweşî bo te û bernamê te û. Gelek spas bo te jî kak Hejar heyviya serkeftinê bo te dixwazim. Kovanê li gel me fermo kak Kovan. Elo êvara baş bî. Êvarî baş ser çava. Siratina me vana te tiyan. Her sax bî. Gelek sax bî. Rastî bernameyeke cihê xwe de ye û dînim yekem bername wisa di rolê gence de. Rastiya gencî çi bû gencî nayê kirin. Û medrese qutabxanê di 14 sala 15 sala xînî. Di navê wî hêt. Welat. Qet nayê wergirtin vê di kulîya ehliyê goşta madem her kulîya ehlî bî 14 sala 15 sala dixîn me çi? Têkeyek pê çê bî têkeyek pê çê nabî eger min 2,5 milyon dane kulîye û ev kulîye jî taban em hemî zanîn pêdivîneke nava bêjin her kes zanî kîş kulîya kesê ye kîş kulîya kê ye. Belê. Kulîye jî taban xirê berpirsan e. Hêvîdarim navê kesê neynî kak Kovan. Belê. Bijim hêvîdarim navê kesê neynî hema behs bike belê belkî bijin bi dûr bê navîna. Em hemî zanîn kî ne pêdivî nava naket. Belê. Û ya dijî ya sentera rastî baş bû ev babete jî vekirî senter jî xir hizbî ne. Hera sentera pirsyara wa destpêkê dibêjin tu kîş layanî. Baş e senterê gence mesatî me rêkxirawek yan liqî yan malbendekî. Belê. Ev e senterê gence çênabîtin behsê hizbatê de bihête behsê hizbatê de bihête kirin. Senterê dixirê dibîne hizbî hera pirsyara wa ya êkê tu kîş layanî. Belê. Baş e. Ev e ev e aliyê senterî. Te got hîç bû genca nehatiye kirin. Dîtina te çi bû genca bête kirin? Çi bû genca bête kirin ez hêvîdar me berpirseyanî çawa zîrek in bo kuliyê dilekirî ehlî. Wisa zîrek jî bin çavê xwe li vî gencî bike çimku her ev gence ne dê vî miletî serê xe. Belê. Û dixwaze serkeftinê bi hewe dikem û dixwaze serkeftinê bi xişka dilivîn jî dikem û hêvîdar im serkevîtin. Gelek spas bo te jî kak Kovan û hêviya serkeftinê bo te jî dixwazim. Kak Cemal li gel me fermo. Êvar baş. Êvar baş, serçava. Memnûn. Cantirîn nazîkirin silav û rez bo seva kadir û karmendên Badîna Sazisan bi navê hecêke nevî bernameyê destxweşiyê de germ arasteyê Sid Dilvînê em xêraneke germ arasteyê wê dikem. Weko Gelek spas. Bi navê hemî gencên devera Amediyê rastî. Serçava kak Cemal, zor spas bo te. Memnûn. Ez dibînim heta radeyekê yanî eger em bên sekinê pêşkeftina her miletekê lê heke tu bê sekê gencî ya dest pê kirî. Belê. Genc heke em bijîn genc xilas e. Tu gencîneyeke genc pêşkeftina her welatekê. Belê. Her em di welatê tenê tu bibîne hemî pêşkeftina wan a genca dest pê kirî. Bo yanî genc zor e bo miletê xwe. Lê eger em bên berova jî sekinê vêrê li Herêma Kurdistanê de hîç pîtedan bi gencî nehatiye kirin. Bûy, eger vê ser genê ev bû çi? Heta nûke yanî heyf e li parêzgeha Dihokê û meselen hemî parêzgehê me em bêjin ku yê kirêdê bi Herêma Kurdistanê ve ve ku meselen bêjin Hewlêr û Silêmaniyê ev e Dihok e. Yanî heta nûke wekû karek wisa nehatiye kirin em bêjin em bêjin dest xweş. Destxweşî bi çi bêjin? Hindek karê te bîne kirin. Bes hemî kar ew nîne em destxweşî lê bikin. Ji ber hindê hêvî gavê serkê ne hemî kes qutabiye û bişte peymangehekê yan bişte zankoyekê ne. Karên din jî tên. Yanî vê gavê karê dartaşî tên, karê sinaeyê heye, karê yanî gelek karê tên. Vê gavê tu serkê gencê me pêkşêbûnê ji gencê Kurd zor in. Belê bo çi neşên dahênanê bikin bo çunke gencî wel gencî neke gencî barî xwe bê. Çi we nekiriye? Yanî em dijîn desthilata hikûmete hêvî dikin yanî ev tişte yanî bête wergirtin yanî vê gavê gelek kesê teng şên yanî yanî çi tişte vê gavê heke tu çi Ewropa seyarekê bînî vêrê Kurdiş Kurdistanê şên seyarê çêke şê teyarê çê bike. Bes dahênana kirî lê mixabin ev dahênanê tatî nekirin heta nûke kê pîte vê kiriye kê kê destxweşiyek lê kiriye lê zêdebarî eger tiştekar bîtin Ragihandinê belê ya çûyî taswîr kir ya çûyî gotî destxweş ev e. Ew destxweşî tenê ya çûyî. Ev şirîn e. Lê eger vê sekinê ew nabîte paldere bo gencî ça senterê vekirî mekî senterekî roşenbîrî senterekî nizan navend ev e. Hêvî bikin senterê ev sentere yanî extiyar ev senter hatine zana bi vane palder. Yanî vê gavê ser bo nimûne gencekî Herêma Kurdistanê şêtin vê gavê plan yekî seranser Iraqê Herêma Kurdistanê yê Asya dest xwe vebînîtin diçît yekî li Ispanya kirîtin î deverê. Yanî eger tu sakî ev henî çî dest bike gencî. Belê. Baş e kak Cemal. Zor spas bo bo çûna te dest xweş. Kak Idrîs li gel me fermo. Êvara we baş. Êvarî baş kak Idrîs. Çawanê min baş in. Gelek spas. Xwedê rastî de divê ya ez bêjim heta vê gavê li Kurdistanê yanî çi bo genca nayê tekirinê. Yanî ew bîberî çendekê parekê da. Gencana şopê dike lê gavê ew jî qet'e wana jî nadin. Belê. Bes rastî te divêt heqeba hikûmeta herêmê eva vê gavê bête destnîşan tiştekê bo gencê bikin. Ez nabînim çi bo gencê badîna têne kirinê rastî te divêt. Baş e. Em bo çî pirsiyarek dî nekin kak Îdrîs? Em bo çi nebêjin yanî gencê badînan çi nakin? Ew bi xwe hewl nadin yanî bi karekî bikin. Rast jî gencê badînan man Belê belê ez guhê min li te bêje. Belê. Kak Îdrîs. Alo. Fermo kak Îdrîs, min pirsyar ji te kir, min gotî em bo çi nabêjin ku gencê di behdînan çi nakin yanî divêt ew jî hewl bidin yanî ew jî meselen beramberî wan karên ku bûna te kirin dengê xwe bilind bikin daxwaza wan kara bikin ka çi kare hîn bêjin heta niha nehatiye kirin bo gencan ew daxwaz bikin wek genc. Kak Îdrîs? Ew rêxistina xwe bi genca tîne berê heqa bi ew dengê genca bilind bikin. Ne ew cê em biçin ser şaria û lafîta wana rakin, ne ew cê em vî tiştî bikin. Ew ew kesê xwe cihê genca de îte îne te berê dê ew çi dengê genca bigehîte cihê berpirs. Rastî vê ez berram ke henê heqa bi hîn jî dengê me gehînine wan cihê berpirs. Belê. Baş e kak Îdrîs zor spas bo peywendiya te. Helbet wextê em bernameyekê di ser babetekê yanî terxan dikin yan jî em diaxivin ser hindê em hîvî dikin ku layên peywendîdar kî dibêjin haj vî bernameyê hebit helbet jî hajî jî hene û em em bo hindê jî saz dikin vî bernameyê de ku dengê we bigehete layên peywendîdar û bibite pirek navbeyna hewe de û haj we hebin wek genc û ez hîvîdar im jî pitirîya gencan beşdar bin ev rû digel me Bo vî babetî û behsa wan tişta bikin ku heta niha bi wan nehatiye kirin û çi bête kirin û ew genc jî çi dikevte ser milê wan beramberî vê civakê, beramberî vê miletî divête ew jî karekê bikin, hewlekê bidin. Baş e Dilvîn Xan ez barim te komentê te wana biçim bo çend tu wana nêrînê tu wana guhdarî kir te zanî behsa wana herekê bo çûnek hebî belê hemiya wekî bêjin pêk ve digot çi nehatiye kirin bo gencan. Kak Sebahî behsa han dikir ku genc reqem êke û reqem deh heye ku ferq û cidahî digel wan tête kirin. Mebesta wî ew bî yanî yê dalamend bi temîşek bo tête kirin û yê feqîr bi çi bo nayê kirin. Gelo ev tişte heye yanî ferq û cidahî tête kirin nav komelgehê de yan jî di nav al bijin ji aliyê partan ve yan jî ji aliyê hikûmetê ve ev tişte tête kirin? Belê. Mixabin di civakê me de ku rastiyeke nahête veşartin ev rû kem şên bêjîn ku wasta wasta karî û mirov mirovkanê û gendelî û teskiyên hizbî ev hemî bûyîne egerê hindê ku hindek dihêne damezrandin û hindekê dîdê bêbehr bin ji vî vê vî tiştî. Ev ev tiştê henê hemî dibine egerê hindê. Her wesa xudanê di bawernama şênbêj me te ku yê danoyne li hindek ciha ku ne hejî wî cihîne ew hatine danan û yê bê birwana me jî yê bê birwana me û birwana me her duka yanî ev cewaziya êxsiyana beyna we de ku êkê dane cihê êkê ku ev hemî dizivrîtin bo van wastakariya û van teskiyên hizbî Ku ev rûke gencê me wisa hindek bêbar bûyne nedamezrandinê û van şûlê ku wan bên dîv hez û arezûyê di wan nabîtin. Belê yanî ka te tu dibêjî ferq û cudahî tê te kirin navbeyna genca de. Baş e me peywendiyek dî heye kak Azad li gel me ji Silêmaniyê. Fermo kak Azad. Ev demê we baş Soam Xan. Dem baş serçava kak Azad. Zor spas zor spas. Diyar e Soam Xan ev pirse gelek axiftinan radike. Ku çîna gencan çawa pişikdarî biket li hemî waran de. Belê. Ez bînim berpirseretiya li Herêma Kurdistanê Parlemana Kurdistanê berpirs e. Eger em behsa hindê bikin ku çendîn genc em şên bijîn supesta gencan salane derdiçin li zanîngehên Herêma Kurdistanê em dibînîn bê bêkar dimînin. Rastî genc naçe bi tizira hindê biketin ku piştî derçûna wî ew erke dikevte ser hikûmeta Herêma Kurdistanê rast e ku dabimezrîne. Bes pêdiviya Parlemana Kurdistanê çi bi gavê yasaya weberhênanê derçûy ku kertê taybet han bidetin. Ku telîvên karî bo gencan çê biketin û li nav karkirina gencan li nav kertê taybet de tişteka dî jî zor girîng e ku çawa îmtiyazat karmendek li kertê giştî de yaxud mîrî de heye pêdivî heman îmtiyazat genc jî hebin li kertê taybat de wekî qanûnê zaman îctîmaî, qanûna xanenîşîniyê de. Wekî beriya niha jî min amaje pê kirî ku Parlemana Kurdistanê ez bînim cihetê ewilî ye û em dibînin jî bi cihê dilxweşiya Parlemana Kurdistanê çendîn genc jî tê de çûn. Bes min gazindek jî hebû ku Parlemana Iraqê bi taybet ku komîsyon kiriye wekî deqekê yasayî ku genc yaxud em şîn bijîn sîh sal dikarit berbijar biket. Ez nabînim ku çawa gencek mafê dengdanê heye 18 sal xilas kirî berê xwe berbijar ket. Lazim e 30 salan bike. Ev ji aliyê qanûnî ve yanî eger heta 25 sal jî baştir dibû. Belê. Serkeftina wan jî dixwazim. Belê zor spas kak Ehmed dest kak Azad zor spas bû bû çûna te dest xweş Silêmaniyê digel me bî. Babê Ehmedî digel me fermû. Babê Ehmedê gel me nema. Belê. Kak Hejarî jî ji Batîfa behsa wekî bijin rolê genca kir ku te îşaret pê kirbî û behsa hindê kir yani kesil wan bijin hez û umîdî tû gencan xwe nakite xudan. Lê eger em berê xwe bidinê An jî bijî hêj bo gencanek dî an jî behsa sentera dikin senterê hizbî ne û belkî gencekê divêt biçe senterekê neyê hizbî bidin û karekî bo bikitin. Baş e ev hemî hez û arizên gencan û hebîna van senteran û wekî dibêjin hebîna gencên bêkar û kak Azadî jî îşareta min kir ku ev karê perlemanî ye ez dibînim yekem tişt perleman wî karî rabitin. Baş e. Ji bilî yanî van gazinde tê tê kirin çi dî bû genca bête kirin? Aya berpirsiyatî jî nakevte ser milê gencan genc bi xwe jî karekê bikitin. Eger genc berpirsiyatî bikevte ser milê gencî pêwîst e genc çi bikitin? Pêdivî ye çi bikitin? Belê. Nisbet gencî ku me got genc bi xwe Me hege ma ma bê kar. Taban ew bêkariya wî bargiraniyeke li ser mala wî, ser xêzana wî, ser civakê wî. Ku ev nebûna bêkariyê yê bêkar bimînîtin dê tûşî rewşeka derûnî bîtin. Şênbêjîn ew rewşa wî ya derûnî dê bîte egerê peydabûna hindek arîşan. Ji ber hindê divêtin îhtîmam bi gencî bihête dan kar biketin. Belê. Baş e tu wek yanî bijî keseka gencî û tu çend ji razî ji gencê te me îro gencê te me em her behsa dikin ku çi bû nate kirinê û tu wek dîtina te bo genca çawa ne? Tu jê razî bi karê tu ew hewlê ew din bo xwe yan dîtinek dî te bo heye? Belê. Evro ez wek gencek gelek razî me bi gencê me li Herêma Kurdistanê. Çunkî ev tenahî û êmnahiya evro ke li Kurdistanê em şên bêjin hemî renc û xebata gencî bûye. Çunkî ew gence xwe dibînîtin, ew gence nav hêzên pêşmerge û asayîş û pasawan û ev hemî zivirîtin ku xebat û renca gencî bûye. Ku ev gence evro ke dîfaê li miletê xwe diketin û Jiyara xwe û jiyana xwe têxîten metirsiyê de da ku em genc an şên bêjin milet bi azadane bijîn. Ez geleka razî me pê. Belê yanî tu dibînî ku karekî baş dikin. Ev ew ne wê tu behs dike wê ser karî karê xwe heyî bi rastî yanî ev em wan jî ji bîr nekin û destxweşiyê li wan bikin ku ekî dibêjin dilsozane bi erkê xwe radibin kesên dilsoz in. Belê Ev gencên dî ev ên ku em bêjin bêkar in, hemîşe gazinda dikin ku kes li me hawara me nayê an kes guhê xwe nadide me. Baş e, kî çi temenek yan bijin kî li gencî digehe yan ça em ê şên li gencî bigehin. Ji ber ku genc wextê hizirê xwe dike û hizirê wî û gel kesekî dî cîwaz e. Belê. Genç bi xwe gencî digehîtin. Genç bi xwe tişêdin. Eger genc li gencî bigehet û genc ne li cihetekî desthilatdarî dibitin, genc ne li cihên biryardanê bin, genc dê çi ket bo gencî? Taban manê em îşaretê pendê deng ku divêtin derfet bo gencî hebîtin. Da genç bişêtin ev rike dîfaa gencî biketin. Çûna gencî bo perlemanê dê dîfaa gencî ketin. Şên bêjin dam û dezgehên mêrî. Bendê şên dîfaê ketin. Cihên di avadekirina siyasetê de bî dê şêtin dîfaê li gencî ketin. Ev e bo hindê ye ku em şên bêjin bila dergehekî vekin, dergehî vekin, derfetê bidene gencî di Efrîka gencê me xwe pel bijêrîtin bo perlemanî, bo cihên biryardanê de ku bişêtin dîfaa gencî biketin. Kaka Azadî kir ku temenê sê saliyê yê destnîşan kirî. Tu bînî ew temeneyê guncayî be? Xwedê çi bêjime te. Heta yê sîh salî piştî ew dîfaa gencî biketin ev gencî me gelekî bên tenge tiviye dîfa bo bihête kirin. Yani tu dibêjî xwar temenê sê salî derfet bête dan. 25 salî. De ku pitir belê a. De ev rike xwe li gencî bikene xwedan Baş e. Em ê biçin bihên vedanekê paşê em min em ê berdewamî dine îvara badînan bîneran piştî vê navbirê û em dê li gel hewa berdewam bin li benda me bin. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Nehêlana zêdegaviyan û kontrolkirina bazarî û firoşgehan ji rûyê saxlemî û bihayan ve. Bernameyê kontrol dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bînere têja xweş TV em ê digel hewa berdewam in babetê me ev rûke jî li ser rolê gencan e di civakê de û mêvana me ya barê jî Dilvîn Mihemed Nêrweyî mafperwer li parêzgeha Dûkê û çalakvan di warê civaka medenî de. Belê Dilvîn Xan kak Cemalî jî Şamîdî behsa yanî pênaseka ciwan bû kir ku pêşkeftina her miletekê bi gencan ve girêdayî ye. Pêşkeftina gencan teban diyar dibit ku ev milet çendê pêşkeftiye. Em ji bîr nekin ku li gelek wekî dibêjin xwîndingehan yan jî destpêka xwîndinê yan jî dibêjin her di xwîndinê de Di maweyê ku xwîndina xwe dixwînit ka 12 sal e, 14 sal e, çend sal e, li gelek welatên cîhanê ne bes tenê fêrî xwendinê dikin belku fêrî karê jî dikin, sanatê jî dikin. Fêrî dartaşiyê dikin, fêrî karên pêşesaziyê dikin, fêrî heta li hindek welatan min dîtiye ku fêrî çawatiya girêdana wayrên gehrebê û yanî mala xwe çawa heke xelelek bikevitê. Ev her dîsa bi te derfetekî karî bû heke sibehî hat û nehate damezrandin Ew yê li xwendingehê fêrî van wekî dibêjin karan bîye ku bibite karek bû ji derveyî piştî xwendina xwe xelas ket yan jî her ber xwendina xwe re jî gelek kesê heyn gencê te heyî maşallah gencê te heyî me yê te heyîn gelek zîrek in niha jî dixwîne li zankoyê û karek dî jî bo dikin ez gelek genca her ez bi xwe dina ez nas dikim yanî niha jî li hindek xwaringeha Xwaringehan kar dikin û peymangehê jî li kolejî jî berdewamî dine xwendina xwe. Bi rastî ez destxweşiyê li wan dikim yanî ji ber ku wana hem dîsa hez û xewnê teyn ku bibine endazyar yan bibine nûjdar yan bibine her tiştekê û her ber hindê re jî kar dikin ku wî barê giran li ser mala xwe rakin mesrefa xwe ya rojana jî bo xwe deritêxin. Bi rastî me gencî di wesa jî yê te heyîn destxweşiyê li wan dikin vê em wan jî ji bîr nekin. Lê Mebesta min heke tu bersiva min dî bû serkarî. Bû çî ev e nîne di nav xwîndingehên me de? Aya ev e fer e ku ev bername hebin? Belê e. Ev em dê hîn behsê azadkirina azadkirina gencî kin di biryardana hez û arezûyê wî. Ev rike gencê me destpêkê hindek hez û arezûyê teyn. Demê bînî tu nagihî te we hez û arezûya dê ew Re'sen bê emel bît, bê hîvî bît, bêzar bîtin. Yani dest û dilê wî nagihîn xwe pavê teşwilekê dîtir. Ji ber hindê dibêjtê meselen gelekî teyn bo xwendinê dibêjê bixîne dibêtê bo çi dê xînim her ez teîn nabim. Yani ev e bêzariyek li dev gencî peyda diketin. Ev e bêumêdiyek li dev gencî peyda diketin ku ew bêjtê ev tişta nabîtin ema ez vî şûlî jî nakem. Ji ber hindê xwe bi hindê ve elmandî sendê bêjtê min xwend min xwend negihişte çi erda. Ev e bo hindê zivirî yê herê bêumêd e gencê me. Boçî genc bêumêd bit yanî boçî hemî xewn û xeyalit wî tenê xizmena ser wê xwendinê wê wê yanî wê hezî yanî gelekî me yê teyîn di temenê 40 salî de şnîkayê geştî wê qonaxa wê xewnin pê vedîtin ku bibite meselen parêzerek yan jî bibite ew plaka wî wî diviya ew bawerînama wî diviya dest vebîntin. Lê bo çi hinde bêumîd bit yanî jiyan berdewam e û ew hêjta di gencatî û lawetiya xwe de ye. Ev bêumîdiye hemî ev hez û xweşiya jiyanê jê bistînitin ji ber ku negehişte anî ew bawerîname bi dest venîne. Tu nabînî ku ev e tiştekî yanî ez bijim şaşe ku gencê me bi vê hizirê bikete? Ev xwe ya xelet e gencê me ku negehîte tiştek yan hezeka xwe xwe bêemel ket yan xwe bêhêvî ketin. Divê din jiyana berdewam e. Bila pitir berdewamiyê bide tên. Min afisa hindê biketin ayê ev rike ez li kolîjekê nedomezrandim dê pitir xwastînim bo şulekê dî ku tê de bi ser kevim. Evet minîtin bo gencê me ku gencê me jî ta radeyek yê xemsar e û neşêtin berdewamiyê bide te hez û umêdê dixwe. Belê. Baş e. Kaka Dirîsî jî behsa berî niha qerzên biçîk hebîn ku rêka wê qerzên biçîk bêjin gencan bi xwe pareyekê dirat kêşa qerz ji hikûmetê û projeyeka biçîk damezirandin. Ez barim gelek ji parêzgeha Dûkî jî gencê me mifadar bûn ji vê qerzên biçûk û qerz bêjin projeyên biçîk bi xwe saz kirin û gelek serketî min tê de û hindek jî Ez barim serketî nebîn ku dîsa li gor yanî axaftina rêveberê qerzên biçîk serketin wan neyna dest ve û daxwaza para îcad bîkirinê. Nemana vî qerzê biçîk jî ku îro ke ew jî hatiye ragirtin ji ber pesetnekirina bijên bûdçeya Iraqê ew jî ma birêve an jî pêkneynana hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev hemî karên henê hatine ragirtin mane kî dibêjin cih de. Gelo evê jî yanî bêjin harîkariyekê dikir bo gencan wekî dîtina te an jî ji bilî vî çi dî bo hat ba kirin? Belê. Bi rastî hindî tişt bi gencî bihête kirin her yakê me. Ev Qerzê tad nedanan ekîd nike hindek gencê me mifa jî wegirtî. Ew jî lê hate qet'e kirin. Yanî her çende harîkarî hindek gencê hatibû kirin pê wê qerzê. Bes lê mixabin ev rike ku berdewam nebû. Yan şênbêjîn hindeka ew proje nebûyne ku projeyê bi xwe bidanin ta ku vî qerzî wî projeyê wegirin. Yanî mixabin ew jî hate qet'e kirin. Heta tiştekê bo gencê me tîne pêş yanî dê gencê me xwe havêtê te hindî dilê qet'e kir. Yanî hem ew jî harîkariyeke baş bû ku ev rike bo gencî hatibû kirin. Baştir bû ku hema nebîtin. Bes lê mixabin ew jî hate rastandin. Heke bêjin Pitir diviya îhtîmamê bi giringiyê bidene gencî. Belê. Baş e. Gelek caran dibêjin hema genc bi xwe xwe bêkar dikin. Kar heye lê genc kar nakin. Gelo rast ev pirsyare yanî gen kar heye û genc kar nakin? Xwedê evro ke Yani şên bû bêj. min ez ê bûte pirsyarê bite ronke. Dibînin meselen cihên karê li restorantan meselen yan jî bêjîn li pêşengehên cil û bergan an li supermarketan Berê xwe bidî yanî ev e cihê gencê tê de kar biketin yanî ev e jî derfetekî karî ye. Dibînim yanî heta hedekê kêm in ev tiştên nav bajarê me de wekî molên mezin hebin wekî cihên mezin hebin ku pitir cihê derfeta karî bo hebitin. Lê rast e ku genc bi xwe kar naket û kar heye? Belê eger ev em şên bêjin eger gencê me bêjin li van ciha kar naketin Eger bo hindê dizivrîtin hindekê tên şêm bêjim xerîcên kulîjan e îhtîmame bi hest kêmasiyekê bikin ku ev rûkel şêm bêjim met'emekê kar bikin. Dibê tê me hinde sala xwandî ev rûke ez çawa dîçim şûlekê wisa kem. Heve bo hindê zivrîtin ku neşêtin wî karî biketin dîv mistewayê wî nîne an dîv şehada wî nîne. Ji ber hindê ev gencê me îhtîmale hebîtin. Baş e belkî ji ber civakê we diket. Ku gelek min gulê Ekîd biye. ew jî hey ber civakî neşêtin. Kar dest kevetin wela ez vî karî nakim ji ber komelgeh dê bişte ve kurê filan kes ye yê li filan cihî kar diket. Baş e û meselek û pendeke kurdî dibêje ten şûlgerê mala xwe be xweştîvî cîranê xwe be. Ê baş e ev pende bêşte te here wî karî bike. Ev e meznayên gotî, ji me meztir e, ji me aqiltir e ev pendeyê gotî baş e. Çima tu ji ber komelgeh û cîranê xwe şerm dikî ku li wî cihî kar bikî? Û pêdiviya wî jî pî pareyî heye. Belê, rast e pêdiviya wî ya pê heye ku biçî di kar ketin. Belê min gote te nefsiyeta wî an yê wisa xwe dibînîtin nabîtin biçîte wêrê dê xelk behsê wî ket û civak behsê wî ketin. Çimkî civakê me jî ekîd biçekê şênbêjîn peyva lûmeker e jî dibêje sehkevî xand û xand û çû kîrê kar diketin. Ev e bi hindê zivirîtin ku ew jî xwe bide te paş li wî cihî kar neketin û hema xwe pêl te bêkar. Bes ez dibînim û nesîheta min bi wan genca eger biçin ev rike bi xwe li wan ciha kar bikin çêtir e ew mal de birîne xwarê yan jî hizirê xelet bikin û ku em şên bêjin bêkariyê gelek gencê me tûşî xirabiyê dibîtin tûşî gelek xeletiyê dibîtin dê bînîtiyê bêkar e. Eger ma bêkar jî ev e hemî dê bîte xeletî bo gencê me dê zivirîtin. Dê qesta dizînê ketin, dê qesta karînana hindek madên hojber ketin. Ev e dê bine xirabî bi ser gencê me. Bes eger gencê me çîtin kar biketin ekîd bo gencê me gelek çêtir e ku ev rûke ya rûniştî bîtin mal de û hizra hindek şûlê diyê xirabtir biketin. Bila biçîtin li met'emekê şûl biketin ne ku biçîtin şûlekê xirab ketin. Belê. Helbet jî bo gencî yanî wekî dibêjin ji aliyê derûnî ve baştir e ku xudankar be ji ber ku pitir hest pê dikit ku yanî hest bi hebîna xwe dikit nav komelgehê de ku ew jî yê kar dikit cihê destê wî diyar e. Vêca her karek bitin ezîzên min gencê hêjayên miletê kurd her karekê tu bikî Qet jî şerm neke ji ber ku şerm tenê ser hindê dimîntin ku keke tu destdirêjî bû tiştekî bû malê kesekî bîbî eynema tu kar bikî karekî baş bikî yekî bijî ew parê beramberî mandîbûna xwe tu were digirî helbet serbilindiye bû te û helbet serbilindiye jî bû miletî û bû mala te jî. Dilbîn Xan, Kak Azad jî Silêmanî behsa perlemanî kir me behs kir lê Gencê me ku ev roka hinde behsa nerazîbûnê kir yan jî em behsa dikin ku em bêjin genc çi bo gencî nehatiye kirin dê çawa dengê xwe gehînte desthilatê ku li hewara wî bit yan jî guhdariya wî biket yan jî li dîv daxwazî wî bit yan jî daxwazî wî cêbecê biketin çi biketin yanî Belê. Wekî me de diyar kirin ku ev e çend salek e derfet bo gencî ya hey ku gencê me xwe pavêjte nav şênbêjîn perlemanî de. Em şênbêjîn ku gencê me ev rûke xwe kandîd biketin bo perlemanî bo navendê biryardanê. De ku bişêtin eger xwe havête nav van navendê biryardanê gencê me bi xwe Ew ê miadila siyasî dê hête guherîn, dê berev pêşkeftinê çîtin. Hingî gencê me dê şêtin, daxwaza edaletê ketin, yeksaniyê ketin û nehêlana gendeliyê ketin. Bi rêka hindê ku dê çîte li cihê di navendê di biryardanê cihê di bilind ev xwe dê şêtin dengê xwe gehînte cihê di şênbêjin yê di bilind ku ev rike dîfaê li dê gencî bi xwe ketin. Şênbêjîn dê bi aştiyane daxwaza mafê xwe ketin. Çimkî her genc şêtin bi rêkên aştiyane daxwaza mafê xwe biketin û her şêtin jî bi rêka tund û tîjiyê daxwaza mafê xwe biketin. Lewra Çawa bi rêka tund û tîjiyê? Yanî şên bêjîn şer û nexweşiya û peyda biketin. Bes eger bi çîte van cihê wisa li perlemanê şên bêjin xwe kandîd kirina û bi van ciha dê hingî şêtin bi rêka aştiyane daxwaza mafê xwe biketin. Lewra ya giring e ev rike gencê me bi şêweyekê azad xwe pavête nav van şûlên hosan de ku pitir bişêtin dîfaa xwe biketin, pitir şêtin dîfaa gencê xwe biketin. Çimkî genc bi xwe yê mihtacî hindê ev rike dîfaê li xwe biketin, dîfaê li mafê xwe biketin. Belê. Baş e. Pêgehandina mesela kesatiya vî gencî ji kengê dest pê dikitin? Bijin erkê kê ye yanî gelo her divêtin Genc bi xwe xwe pê bigehînitin û bi kesatê xwe pê bigehîn ku bawerî pindê hebet ku her karekê bikitin ev karê yanî bijin ser bilindiye bûyî yan jî divêtin her qonaxa zarokînî de ev gence bête pêgehandin ku hest yanî bijin kesatiya wî bête avakirin. Belê. Genc bi xwe me yê gotî genc bi xwe şêt gencî bigehîtin genc bi xwe şêtin Arîşên gencî bi xwe çareser kirin. Çimkî wekî me li destpêkê îşaret pê dayî ku gencî pitirîn hêza pitirîn hêza mirovayetiya li dev gencî heye pitir texêndî şên bêjîn. Çimkî genc bi xwe xwedan şiyane û genc bi xwe şêtin xwe gehînte gencî bo pitir çareserkirina arîşên kêşên xwe. Belê. Baş e genc. Em her bêjin genç. Başa kiça genç aya çi bû hatiye kirin? Nav komelgehê de. Em zanin ku yanî heta îro kiça genç yanî hîç yanî heta radeyeke gelek gelek kêm yanî azadiyeka hey ev e ji bilî hindê ku wek gencek jî kes guhdariya wê nekitin ku ekî dibêjin ew taqa li dev hey birêjet yan jî bêjin ew karê wê divê biketin bigehetê ev e ji bilî ku kiça gelek cara rêgirî beramberî wê tête kirin ku ji ber komalgehê ji ber dabûnerîtên komalgehê ji ber gelek egerên dî lê Çima Ebru kiça genç yanî dengê xwe bilind nakit û hewar nakit bêjit ez jî genc im hîn tenê bes behsa genc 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 çima hîn behsa min nakin. Ji ber ku heker em çend behsa genca bikin û arîşeyê wan em ji bîr nekin kiça genc pitir wê arîşe dê hebin. Ji ber ku em em ji bîr nekin em di komalgehekê de dijîn heta hedekê bi dabû nerîtên xwe yê dikevin ve girêdaye. Belê. Weke em bînê genc em bes nabêjin ku regezê nêr bigirin ber ku regezê me jî ku ev e bêne ku xweş em behsê gencî dikin her duka em şên bêjin me behsê her duka keç û kura ye bes ya ez dibînim ber em şên bêjin em ê li vê re dîf erf û edeta çîn. Yanî hindek rê nabîtin bihête dan bo kiça kurd. Çimkî hindek erf û edetê tên mujtema qebîl naketin. Bes nisbet çên bêjim ev çend salê diborî û serhildanê û salek nota ev rûke gelek gelek kiça me kiça kurd şên bêjîn pêşkeftina bi xwe ve dîtî ku boçî ya çîte xwendingeha ya çîte kolîja ya ev rûke endam parlemana ya xwe di avadankirina siyaseta biryara siyasî de dibînîtin. Yanî gelek keça kurd jî ev rûke ya pêşkeftiye nisbet salê diborî de. Bes ku em bêjîn wekî dervey welatî bîtin hem care jî em neşên çimkî em girêdayî ne bi erf û edetê dixwe. Ev kiça girêdayê bi erf û edeta neşêtin, ji wan erf û edeta gelek dîr kevîtin. Divê em girîngiyê bideyne vê çendê jî. Bes hem cara em şênbêjên kiç jî wekî şênbêjên genç divê çaw mafê genç jî şênbêjên kur bêhte dan divê wesaya kiçê jî bêhte dan. Ne bes ya kurê bi tenê me behsê her duka çimkî em ê dibêjînê genç. Genç bo her duka tête gotin. Belê, te behsa gencikê di cihê biryardanê de ew te got nuha cihê xwe dîtiye û xwe berbijêr dikit yan jî bijin perlemanî de û an cîhatê di biryardanê de hene. Îro ku em behsa hinde azadiyê dikin û demokratiyê dikin li Kurdistanê, wekî pêwîst tu dibînî ku genc cihê biryardanê de bitin? Belê. Belê eger em bi zivrîne salê wekî min gotî salê nota û serhildanê ew kesanê dihatîne di nav siyasetê de û roşenbîriyê de û avakirina siyasetê de an avakirina civakî de ne genc bûye. Şên bêjime te ku heta serhildanê xwendina zarokê me jî bi zimanê erebî bûye. Ew hemî di zivrê te bi hindê ku dagîrkirina eqlê dagîrkirina eqlî bûye. Ji layê rejêma Be'z ve şên bêjin ku yê agehdar nebû li ser pirsên xwe yên netewayetî. Wan di heman sal de jî şerê navxweyî hate çêkirin nav Herêma Kurdistanê ku ev hemî bûne dagîrkirina eqlê dagîrkirina eqlî bi roşenbîriyeka hîzbî ne bi roşenbîriyeka netewayetî şên bêjîn. Derfet neda gencî ku genc xwe bînîtin Wan xwe pêş bêxîtin. Belê ev e çend salek e derfeteke geleka can bi gencî hatiye dan ku rê daye gencî genc xwe bibînite pêş. Şên bêjim gelek çêtir e ji salê di nota de ev e çend salek e pitir giringiya bi gencî hatiye dan nisbet wan salê serhildana û salê di nota ekîd nûke pîçekî baştir e. Yani cihê biryardanê de tu dibînî gencî? Ta redekê baş e çimkî ev rûke em ê gencê xwe dibînîn nava perlemanê de, em ê gencê xwe dibînîn di serkirdene di hizbê siyasî de, em ê gencê xwe dibînîn rêvebere dam û dezgehê di mîrî de. Bes hege tu bi zivriye salê di nota û serhildanê ev hemî nebûye ew hindeka xwe dît li wan ciha de. Te îşaret bi perlemanî kir. Ew genc çine perlemanî heta niha çi rolek dîtine bo gencan? Yanî çend dîv çûn kirine yan jî çend dil dîv daxwaziyên gencan çûne yan çend wekî dibêjin bergîrî li mafê gencan kirine? Belê. Ez şêm bêjime te hindek tiştê bo genca tête kirin ekîd her ew bûyne ew genc şên ta radeyekê nabêjime te pişta genciya girtî li perlemanî ne her ta radeyekê bes baş e. Nisbet berê nûke û nûke piçek baştir e. Înşallah pitir bişên xizmeta gencî bikin, pitir bişên ser gencî baxivin bes ta radeyekê şên bêjime te baş e. Ew baş e çi bo hatiye kirin bo nimûne yanî bo me nimûnekî bîje ku tiştek bo genca te kirin ji aliyê perlemanên Kurdistanê ve bi taybetî jî alê perlemantarên genc ve yanî. Belê. Şêm hindek nimûne bo te bêjim ev pêşîna tête dan bo zewacê twanasazî twanasazî ev hemî Ev qerzên ev qerzên têne dan bo gencî. Ev hemî bo hindê zivrîtin ku ew jî her pîçek pîçekê dîfaa gencî dikin lew ev hemî tişte bo hatîne dan. Her yakê me jî divêt pitir giringî bi gencî bihête dan, pitir dîfaa gencî bihête kirin nava perlemanê de daxwaziyê di gencî bigehine wan ka gencî çi divêtin ev rûke. Ewa me gotî ya hatiye kirin jî ya kêm e tiviya pitir bîtin. Belê hema ev hatiye kirin jî hem piçekê çêtir e ji wê ku nehête kirin. Belê. Baş e. Pêdivîye li dahatî çi bû gencî bête kirin? Belê. Pêdivîye gencê me yê azadkirî bîtin di biryardana xwe de. Derfetên karî bo gencî bihêne dan bêy cudahî. Roşenbîrî kirina gencî bo pirsên netewayetî. Ew jî pirêka vekirina semînara û xolên roşenbîrî ku mêjûya neteweya Kurd bo gencê me bihête diyarkirin. Her wisa girîngîdan bîr û boçûnê di gencî bihête dan ku ev rûke me gelek gencê hey gelek behre xwedan behre û arezûye ku ev rûke li nava Kurdistanê girîngî girîngî bi behrê wî nahête dan. Divêtin girîngî pê bihête dan. Belê. Baş e Dilvîn Xan em li vê re hatin dawiya bernameyê xwe zor spas bo amadebûna te û destxweşiyê li te dike û hêvîdar im jî gencên me îro wekî dibêjin ew jî hewl li xwe bidin mandî bibin da ku ew jî bigehine xewn û arezû û bijîn armancê xwe di dahatî de. Zor spas bo te. Serçava. Bîna te ji xweştivî zor spas bû mêvana me birêz Dilvîn Mihemed Nêrwey mafperwer û çalakvan di warê civaka medenî de û hîvîdar im babetê me ev rûkeb dilê hewe bitin û hîvîdar im jî gencên me yê xweştivî jî ji me dilgiran nebit û wek wextê em behsa babetê genca dikin me dibêtin ew jî dengê xwe bigehînin vireka bernameyê bigehînin ji cîhetên peywendîdar û her wiha jî ew jî behsa kêşe û arêşeyên xwe bikin yan jî behsa daxwazî û hezê xwe bikin. Helbet hêvîdar im me şiyabet hindek ji wan daxwazî û hez û araziyê wan me behs kiribitin û me hindek wekî dibêjin dengê wan gehandin bitin layinên peywendîdar. Heta dahat heta sibehê em digehine êk û di programên dahatî de hêvîdar im hemîşe bextewer bin û hemîşe şad bin di jiyana xwe de. Û gelek spas jî bo pîşenga Kişmîr.